Bismillahirrahmanirrahim. Niha li Medîna Munewwera em li Mescîdut Teqwayê ne. Yanî Mescîda Quba û navê wê tê gotin. Aleyküm selam merhaba. Ehlen ve sehlen. Keyf ent? Bi xeyr inşallah. Allah ya'tik el afiye inşallah. Mizgefta Teqwayê Got Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam dema ku hicretî Medînê kir ewil ku hate vê derê berî ku bigihê Medînê vê derê mizgeftek ava kir ussise ale teqwa mizgefta ku li ser teqwayê hatiye avakirin bingeha wê temelê wê li ser teqwayê ye. Ehequ en teqûme fîhî Layîqtir e ku tu di vê mizgeftê de qiyamê bikî. Ev ayet li ser çi nazil bû dema ku munafiqa mescida zerarê çêkirin, mescida ku zerarê bide Îslamê, ne feyde bide Îslamê. Mescida ku di bin kontrola munafiqa de ye, ne di kontrola Îslamê de ye. Dema ku Nazil bû ev ayet behsayî di vê dê kir ku mizgefta teqwayê. Ji vê dê hate fêmê ku mizgeft du cure ne, du qismê mizgefta hene. Mescida teqwayê heye û mescida zerarê heye. Mescida ku ji bo parastina Allah Teala, teqwaya Allah Teala bê, ew mescid teqwa ye. Û mizgefta ku ji bo Zerarê bide Îslamê. Di bin kontrola munafiqa de bê, di bin kontrola tağûta de bê, kafira de bê, ev jî mescida zerarê ye. Em ê niha înşallah çine nava wê em ê direka sinet bikin. Em ê niha çine nava mescidê. Me destmêjeke xwe girt. Em ê direka sinetê tehiyetul mescid û Derka sinetê destmêjê inşallah me bikin. Yani mizgeftê me tev. Di serî de ji bo teqwayê ye. Lê belê lê dawiyê munafiq vê distêne. Munafiq Li vê dawiyê kirine bin kontrola xwe de. Li gorî xwesteka wan tê bikaranîn an vê derê. Em ê niha li nava mescidê ne. Ha vaya. Mihraba wê maşallah. Esselamu aleyküm. Allahümme salli ala seyyidina. Neveytu sünnet ihtikaf. Ya Rabbi tu me bigerêne ji wan kesê mutteqî. Weke vê mizgeftê bê çawa mizgefta teqwayê ya. Ya Rabbî tu teqwaya xwe bike nesîb ji me re û hemû mescîdê me jî careke dî vegerênê ser teqwayê. Ji destê taxût û zalima ya Rabbî tu derxê înşallah. Min niha li hewşa wê ne. Ev jî darê xurman e. Ev der hewşa wê ye. An vê de di germê de va sêhwana divekin wa jî marş in. Va marşa lev dipêçin. Êvara lev pêçin çaxên mêjê de divekin careke dî. Bi rastî yani tiştê ku mo li ser Mescid-û Teqwayê û Mescid-û Zerarê mo bêjê zehf in. Naqedê ne ewlo kinîtî wek bîranînekê wek fehristekê me behs kir. Di sûretê Tewbeyê de ayeta wê berferehî û ji xwe re herê tefsîra mêzênê. Min xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev jî baxçeyekî xurma ye li pişt me nêzî camiya Qubayê Mescid-i Teqwayê. Maşallah. Cana dehî derbas dibûn li malbata pêxember li malê pîrekê pêxember aleyhissalatu vesselam xwarina germ çê nedibû beroj neçû ser agir. Ez guna xwe we çi dikir ya Ayşe? Gola me bi av û xurma me îdare dikir. Av û xurma. Ava xurmê gon dibînim. Da heyva were xwarina germ nexwe, xwarina zadî nexwe hema av û xurma. Allahu Ekber.